Li dawiya dawiyê Rêveberiya Xweser qebûl kir ku ala opozisyona Sûriyê li ser hemû sazî û dezgehên wê werin bilindkirin biryar da. Rêveberiyê ragihand ku wan biryar dane ala Sûriyê ya nû li ser hemû navçeyên rêveberiyê bêne bilindkirin. Ev ala ku hûn dibînin ala Artêşa Azad e, ala Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ye. Opozisyon xwedî li vê alê derketibû, Rêveberiya Xweser ev al qebûl nedikir. Li dij derdiket. Dîroka vê ala nû ya Sûrî çi ye? Ev ala bi du stêrkan. Ala Be'es bi du, bi sê stêrkan bû, bi du stêrkan bû. Ev ala opozisyonê bi sê stêrkan e. Ez ê hinekî ji we re, ji we re behsa dîroka vê alê bikim ku hûn li ser ekranên Rûdawê li pişt min dibînin. Dîroka vê alê, temaşevanên hêja, vedigere dema serxwebûna Sûriyê ji bin destê Fransa. Ew di sala 1932 de cara yekemîn li Şamê hate bilindkirin. Rengê sor ku hûn dibînin di sala 1958 de lê hate zêdekirin. Ev stêrk di dema Yekîtiya Sûriyê de jî Ew Yekîtiya Sûriyê El-Wehdê jê re dibêjin. Dema ku çêbû dî rengekî nû li wê alê hate zêdekirin. Sala 2011 dema ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir, ev ala ku hûn dibînin idî weke ala xwepêşanderan, ala opozisyonê hate binavkirin û hemû xwepêşander û kesên ku di opozisyonê de cî girtin ev al bilind kirin. Rêveberiya Xweser ev al qebûl nekir. Reş li li jêr e. Piştre spî tê, piştre jî kesk tê, ev reng bi zeman re hatine guhertin. Sê stêrk jî di naverasta vê alê de ne li ser spî ne. Edî yanî bi kurtî vê ji we re bêjim, edî rêveberê xweser biryar da ku ev al bibe ala wê ya resmî û li ser hemû saziyên rêveberiya xweser ev al wê were bilindkirin. Berdewam dikim. Zanyariyên xwecihî ji navçeya Minbic ji Minbicê diyar dikin ku li bendava Tişrîn û Pira Qereqozax şer di navbera şervanên HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk û çekdarên grûpa ser bi Artêşa Niştimanî ya Sûrî ve derketiye. Artêşa Niştimanî ya Sûrî hêzeke Girêdayî Îtîlafê ye. Heta niha tu zanyarî di derbarê encamên wî şerî de tune ne. Berî niha Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî gotibû, bi navbênkariya Amerîka wan agirbest li Minbicê ragihandine û ji Minbicê derketine. Dibêjin çekdarên opozisyona Sûriyê bi vê êrişa xwe wê agirbestê bin pê dikin. Hinek nûçeyên lezgîn hene li ser ekranên Rûdawê diçin. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken dibêje DAIŞ li fersendekê digere ku vegere careke din. Herwiha got Tirkiye Hinek berjewendiyên wê hene û hinek yanî tirsa wê heye ku xeter ji Rojhilatê Bakurê Rojhilatê Sûriyê li ser wê çêbibe. Her wiha got Partiya Karkerên Kurdistanê pkk û teror xeterekê li ser ewlekariya Tirkiyê çêdikin. Ev Blinken dibêje. Tiştê li ser ekranê diçin ez ji we re dibêjim. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken dibêje edî ew naxwazin şer li Sûriyê hebe. Her wiha got Hêzên Sûriya Demokratîk ev girîng e, HSD gelekî girîng e ji bo ku DAIŞ careke din derbasî navçeyê dibe, ji bo ku rê li ber bigire, careke din DAIŞ derbasî navçeyê nebe. Her wiha dibêje Hêzên Sûriya Demokratîk HSD roleke gelekî mezin di tunekirina tehdîdên DAIŞê de lîstin. Blinken got Hêzên Sûriya Demokratîk roleke gelekî girîng dibînin ji bo ku bi hezaran kesên ku berê terorîst in niha di zindanan de ne û Hêzên Sûriya Demokratîk çavdêriya wan zindanan dikin û dibêje nabe hikûmeta întîqalî, hikûmeta katî, hikûmeteke taîfî be li Sûriyê. Û dibêje nabe Sûriyê edî tehdîdê li ser welatên cîran çêbike. Ev nûçeyên lezgîn in li ser ekranên Rûdawê diçin bi erebî tên nivîsandin bi kurdî jî piştre wê werin lê min xwest ez niha yekser ji we re bi kurdî bêjim. Ev Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken bû û eger soundbite yan jî axaftina wî amade bibe, hevalên min li ser kar dikin li jor. Eger amade bibe em ê axaftina Antony Blinken axaftina wî bînin ser ekranê. Wekî din çi dibêje? Ev e yanî piranî dibêje Ha, tiştekî din jî girîng e, em piştgiriya wan ajansan dikin ku li wendayiyan digerin. Hûn dizanin di van salên şerê navxweyî yê Sûriyê de bi hezaran kes wenda bûne, malbatên wan li wan digerin û wan nabînin. Dibêjin em jî, ev Blinken dibêje, dibêje em jî piştgiriya wan aliyan dikin ku li wendayiyên li Sûriyê digerin. Ev bû beşek ji axaftina Wezîrê Derve yê Tir Tirkiyê na, ne Sûriyê na, Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken. Berdewam bikim. Çekdarên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê hejmarek ji esîrên dîlên şervanên Esedê li Minbicê girtine û kuştine. Mafnas Îbrahîm Şêxo ji Rûdawê re dibêje, çekdarên opozisyona Sûriyê li bajarê Minbicê hejmarek şervanên Hesedê ku weke dîl hatibûne girtin kuştine. Bi gotina Şêxo, Ehmed Mihemed Hesen ku xelkê gundê Metîna gundekî Kobanê bû, li wê derê şofêrê otombîleke eskerî bûye, çekdarên opozisyonê ew girtine, piştre jî kuştine. Li gorî zanyariyan, Çekdaran 24 şervanê din yên Hesedê dîl girtibûn, di tonelan de dîl girtibûn. Piştre jî ji malbatên wan re gotine ku ew ên dîl hatine girtin, ên di tonelan de dîl hatine girtin, gelek ji wan birîndar bûn, ji aliyê wan ve hatine kuştin. Li Reqa Xwepêşandan li dijî Hesedê û Rêveberiya Xweser çêbûn, şer di navbera wan de derket, di navbera Hesedê û xelkê de derket. Bibînin dîmenên xwepêşandanan in. Ev Reqa ye. Reqa di bin destê Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Piştî ku Heyet Tehrîr Şam beşê herî mezin ji Sûriyê xiste bin destê xwe, evana li dijî Hesedê rabûn. Li dijî Hesedê nerazîbûna xwe nîşan didin. Ev dîmenên ku ji Reqa gihîştine me, şer derketiye. Birîndar hene, em hîn nizanin hejmara birîndaran çiqas e, kuştî hene yan na, heta niha ne diyar e. Lê weke ku hûn li ser ekranê dibînin, rewş li nava bajarê Reqayê ne aram e. Piraniya xelkê Reqayê Ereb in, Kurd jî lê hene, hejmareke mezin ji Kurdan jî li wir in. Hejmara mezin ya Kurdan Kurdên ji Kobanê ne. Dema ku DAIŞ kete Reqa weke paytexta xwe li Sûriyê ragihand, êdî bûbû paytexta DAIŞ'ê li Sûriyê, komkujiyên gelekî mezin li wê derê kirin. Piştre şer çêbû, şer di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û HSD û DAIŞ'ê de şer derket. Di wî şerî de jî DAIŞ êdî ji Reqa hate derxistin û Reqa kete bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk. Îro Erebên li Reqa li dijî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD derketine xwepêşandanê. Mazin Hemadê hûn ê hûn dîmenê wî bibînin, hûn ê wî nas bikin, çalakvanekî ji Dêrezorê bû. Piştî ku ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatibû girtin, îşkence dîtibû. Piştre hate azadkirin û ji Sûriyê derketibû. Lê piştre careke din vegeriyabû Sûriyê. Hikûmeta Sûriyê ew girtibû, careke din avêtibûne hepsê û îşkence kiribûn. Di bin îşkencê de miribû. Ev zilamê ku li ser ekranê bibînin berî niha vîdeoyek belav kiribû. Gotinên pir nexweş, xeberên pir xerab ji Kurdan re dibêje. Dibêje xelkê Qamîşl û Hesekê bikujin, hemûan bikujin, kesî nehêlin, jinên wan bînin, keçên wan bînin û îhanetên gelekî mezin bi keç û jin û xelkê Kurd dike. Lê temaşe bikin. Qesemen billah hevol ma yemşî hal tضربون بالحسکە و. Qesem bi Xwedê, tiştek bi van re feyde nake, ji bilî lêdana wan li Hesekê û Qamişlo. Tu biçûkan berî mezinan bikujî, çimkî ev tiştek bi wan re nabe, ji bilî tu nîvê wan biqelînî. Gotinên xweş bi wan re feyde nakin. Ev qereçî û qurbat in û xwe dizîne nav welat. Ev tiştek bi wan re feyde nake, ji bilî tu bi solê pên li wan bikî. Tu biçe du erebeyan bi xwe re bibê û hezar 1500 kesî ji wan bikujî bi temamî, da ku bibin ders ji xeynî xwe re. Da ku bibin ders ji xeynî xwe re. Tu têgihiştî çawa? Xeynî wiha tiştek bi wan re feyde nake. Tu ji wan re bêjî Sûrî ne, ev ne Sûrî.